Ya baba, canım baba. Sare zarokeka 2 salî ye. Bavê wê di zindanê da ye û wî ji fotografan nas dike. Ew keça rojnameger Zeynel Bulut e ku Zeynel edîtorê Rojnameya Kurdî xwebûnê bû. Sermala me xta girtin, çarê sibê bûn, em dixewde bûn. Her tim sanki em lêvî awanin. Ev gotin mij Zeynel kir, hîn em di nav jiya de em got rabin xwazginiyê te hatin. Wekî 15 hevalên xwe Zeynel jî heştê Hezîranê da li Amedê hate girtin. Piştî 10 mehan dadgehê îddianameya doza wan qebûl kir. Dozgerî 16 rojnamegeran bi endamtiya rêxistina terorê ango PKK tawanbar dike. Bêyî ku li wan doz vebe 10 mehin girtîne. Keça wî ya 2 salî bi kameraya bavê xwe dileyîze. Ji bo wê ev tiştek lîstok e. Lê ji bo dozgeriyê amûrê sûcê ye. Di meha Hezîranê de artêşa Tirkiyeyê di bakurê Iraqê operasyoneka berfireh li dar xist li ser bingehên Partiya Karkerên Kurdistanê. Ew dem hate îddiakirin Tirkiye çekên kimyayî kar aniye. Di prosa operasyona leşkerî de 16 rojnameger hatin girtin. Hevkarê wan gelek caran daxuyaniyan dan û îddiakirin piştî ku armanca operasyona leşkerî bicîne hat, ji wan re qurbanî lazim bûn, rojnameger jî bûn qurbanê wan. Dozgeriya Amedê li dijî rojnamegeran îddianameya ku ji 700 zêdetir rûpelên wê heye amade kir û hemî nûçeyê wan bernameya wan weka delîlên sûcê hatiye destnîşankirin. Sareya biçûk salekî xwe bê bavê xwe derbas kir. Di vê navberê de erdhêjek mezin jî çêbû. Apartmana ku malbata Zeynel tê da dijî ziyanek mezin dît. Her wisa li rex wan apartmana Hîsamî jî herifî ku bi dehan kes li wê derê mirin. Yani hîn jî ez çara pêvtir pir nikarim rakevim. Yani gotin qolon saxlem min nizanim. Yani mecburî em ketine jîkê em pê herin tuneyê. Gülistan tekoşînek jî dide ji bo zarokên xwe ku kêmasiya bavê wan bi wan nede hîskirin. Hevkarê Zeynel, rojnameger Xadrî Esen îddia kir ku ji bo ku hevalê wan rojnamegerê Kurdin tên cezakirin. Sedema dirêjkirina vê yekê rojnamegeriya Kurdî dikim, zimanê Kurdî ji ber ku rojnamegeriyê dikin, ev yek tê dirêjkirin. Hevalê me ji birî karê rojnamegeriyê tiştekî dina mijûl nabin. Tiştekî ku wan pê sûcdar bikin li ser wî sûcî hatine qefaltin tune. Türkiye'deki siyasal Edîtora Ajansa Mezopotamyayê Sedat Yılmaz destnîşan kir encama hilbijartinê wê qedera vê dosê jî diyar bike. Pena navnetewî jî ji bo rojnamegerên Kurd li Tirkiyeyê bang kir ku hemî jî werin azadkirin. Hêjayê gotinê ku li 11 tîrmehê de ê rûniştina pêşîn a 16 rojnamegeran were dîtin. Îro kelecanek nava mala wan de heye ji ber ku dîtina mehane a bi Zeynel re heye. Hele destpêkê pir zehmet bû. Ew çax sara pir daha biçûktir bû. Ji mer çûn û hatin zehmetê hem dibistana zaroka heye. Roja wan ew roj narin dibistanê narin mektebê. Ji wan zehmetê. Hadi. Lorin. Koş. Koş. Car heye hinek me bivinse em bi taxiyê diçin. Car heye em bi otobüsê diçin. Podcast sara bigire her tiştî meze dikin. Yani ji çend deriya em derbas dibin. Rêwîtiya ber bi girtîgehê dige zehmetiyê kêfxweşiyê jî dide wan. Pêş girtîgehê ciyê kombûna hevdîtina malbatên 16 rojnamegeran e. Ev jî zarokê neviyên Mehmet Şahin jî îro hatine hevdîtinê. Ew kêfxweşin ku piştî mehek ew ê bavê xwe bibînin. Lê xemgînin ku piştî hevdîtina saetek wê destvala ji wê derê derkevin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.